Şeva borî Firqa 16 ji Supaya Iraqê li bajêrê Kerkûkê berev sinûrên parêzgeha Mûsil bi rê keftin. Bi egerê berheviyan bo destpêkirina operasyona kontrolkirina bajêrê Mûsil û li ser daxwaziya Heyder Ebadî Fermandeyê Giştî yê Hêzên Çekdarên Iraqê. Firqa 16 ya piyade ser bi Supaya Iraqê li serbazgeha Tacî berev bendava Mûsil hatine rewanekirin û şeva borî jî li Kerkûkê berev Mûsil bi rê keftin. Û ji berî nûke jî Supaya Iraqê li şerê kontrolkirina parêzgeha Enbar û dewrûberên wê de pişikdarî kiribûn. Her li dûr babetê şerê dijî tîrorê û destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsil, Supaya Iraqê hêza zêdetir rewaneyî deverê kir û heta demê operasyona azadkirina Mûsil nêzîk dibît, hikûmeta Iraqê hêzên zêdetir bi çekên cûra û cûr û giran û trombêlên zîrîpûş rewaneyî rojavayê parêzgeha Enbar kirin ku dikevîte başûrê Mûsil. Di daxuyaniyekê de bo Ajansa Anadol êk ji efserên Supaya Iraqê ragihand, piştî me DAIŞ ji Enbar ramalîn nûke demê Mûsil e ku ji tîroristên DAIŞ paqij bikeyn û li demê nûke navarast û rojavayê welatî bi temamî ji DAIŞ hatine paqijkirin û hêzên Supaya Iraqê berev qeza Şergat û bendava Mûsil li rojhelatê bajêrî têne livandin û ji layekî dî ve hêzên emnî yên Iraqê Cezîra Hît bi temamî kontrol kir û ferman Di operasyona Enbar ragihand, rêka serekî ya di navbera Romadî û Hedîse li bin kontrolkirina hêzên emnî de ye. Îsmaîl Mehlawî fermandê Enbar ragihand, lê demê hêriş û pelamarên hêzên hevpişik de Cezîra Hît bi temamî ji tîroristên DAIŞ hate paqijkirin.